Navê min Siltan, paşnavê min Deyş. Û em piçûkaya min ez li gund mezin bûme. Bûme heft salî. Heft saliya min em hatine Sîlvanê hatine Farqînê. Em Farqînê bûne. El Farqînê zewcî me. Ez 17 salî bûm ez zewcî. 17 salî bûm zewcî. Ez qîza xwe vêjim şeş heft sebiyêm çêbûn. Şeş heft sebiyêm çêbûn. Dirûma me nexweş bû qîza. Me ji xwe re hê xanî lê kir. Teq û wexta ewka Wedat Aydîn. Ew çax zilamê min hat girtin. Wê ana bîstê mehê 28 salî diqede ku girtîgehê de ye. Sebiyê min te biçûk bû. A min a mezin şeş salî bû. Her yekê salo salo ji hev mesir bûn. Ê destê min 20 royî bû. Bavê wan hat girtinê. Bavê wan hat girtinê qîza min tev biçûk bûn ez tenê li wê derê ji xwe re xanî da mam. Sê şeva li mala min qîza min diherî ku derê dewlet e. Sê şeva li mala min Hîzbullahçiya li mala min xist. Wan şeytanok. Li mala min xistin got mêrê te PKK cî ye got tu li vira hanêkayî got tu gere tu ji vira hanêkayî derê. Xaniyê min qîza min ana li Sîlvanê ye. Xaniyê min tev xerab ye. Û sê şeva li mala min xistin, min lê xist. Heya el bi masî avêtin hundirê min. Ez hatim vira qîza min teneka rûnê min gule tê da. Nava arvanê min gule tê da. Livînê min şewitî. Ez ana hê hê jî pencereyê min wê derê temam ciyê gula ciyê mermiya ciyê ewka tev tê da bû. Birayê min li vira hanêkayê bû erebe girt şand pey mala min. Li wê derê vî şofêlî canlî canlî simêlî tata rakirin. Wan Yahudiya. Simêlî wî rakirin. Ez lê xistim tev sebiyên biçûk in, evî de ê destên 20 roy ye. Bav hate girtinê. Bav hat girtinê û em ji xwe re macir bûn. Ji Farqînê macir bûn berî me dan. Berî min dan ez lê xistim bi rêva de ez hatim dewletê avêt pêşiya min. Got vira hanê got Farqînê xera kiriye tu ma wê bi ku da dibî diçî. Ez lê xistim em hatim vira hanê em sê mal ketin xanîkî qîza. Em hatin hatin ba birayê min. Em hatin ba birayê min mala xwişka min jî hat ser malê. Em sê mal xanîkî da man. Teq û birayê min girtin. Birayê min jî girtin. Birayê min jî girtin em ji xwe re ji hevdû bela bûn. Her yekê me kete cîkî. Her yekê me kete cîkî û ez van sebiya de rezaletî, evkîtî, piçûk in. Sebiyê min şeş, ê birayê min heft. Qîza me xwe hewcî kesî nekir, mestî xwe li ber kesî xwar nekir. Qîza em salkî çûn findiqa, me dî cê findiqa ew der ji me re nave. Tade dibin me em mestî xwe netewandiye û me tadê qebûl nekiriye. Em salkî çûn findiqa em neçûn findiqa. Li cê findiqa digot heqaretê dikin, heqaretê li Kurda dikin. Heqaretê li Kurda dikin em me ji serê xwe li ber wan netewan. Me zilma wan qebûl nekir, me got em nayên. Bira îşê xwe em li wan dera em xwe lê bixwin û neyên goşt û birincê van dera min nexwin qîza min. Heta ewka wan hebû, zilma wan hebû. Zilma wan hebû, me ji zilma wan qebûl nekir, me got em nayên vira hanê kayî. Got ê wê dat got tev teror in, got ne ji me ve ew ê ji birçîna teror ji birçîna bimirin. Me got wê me jî ne ji me ve ew ê îşê we jî li erda bimîne. Em jî nayên îşê we. Em zarokê birayê xwe salkî çûn û qîza me dev jê berda em neçûn. Em neçûn em ji xwe li vira hanê ka em hatin zarokê min tev biçûk bûn. Em çû çapa pembû. Û min ji xwe li van da pembû çiniye. Heyan dî zarokê min firoke bûne, sê keçikê min mezin bûn. Keçikê min lawka mestir bûn. E. Û wela ana Xwedê bêle min lawkê xwe jî zewcandiye û keçika xwe jî daye û keçika min jî girtiye, bavê wan hê girtiye û lawkê min jî hat girtinê. Wa ana vayê meh û nîvkî hatiye berdanê cezayî qediya. Wala la ku derê vin zilmayî heye heqaretayî heye. Em bêne min ji ber heqaretê û zilmê Xwedê heqê me nehêle qîza. Re qîza min ez xwe behsa girtîgeha bikim naqede. Li vira li Amedê bû. Gava hat girtinê li Farqînê wî girtin wî anîn Amedê. Li Amedê ew rabû. Di zikê hefsê de şer kirin. Birîndar bûn. Bi vê birîndariya hanê kayî birin çûn çûn Entafê. Birin Entafê çar meha me wan nedî qîzan. Me çar meha nedî ji du çar meha ez û birayê xwe çûn ber girtîgehê ez di ber de derbas bûm wî nas nekir. Ser û çavê wî giya wermandî bû. Min nas nekir birayê min got ev yanê ke got hevalê te ye. Wele min got birayê min wî nas nekir. Got çavê min kor bûn wî nas nekir. Li Entafê bû. Dev çi rezaletî, dev çi ewkîtî, wele dîsa jî min par jî bikira, min xwe ji cezaviyê nehiştiye. Hevalê min çûvin ji wê derê lê xistin, birin çûn çûn Amasya. Birin Amasya li vira haneka ez û heval mevala hevala min telefonê wan girt, min got kî ji we kîngê here, ez ji xwe re ji devê zarî xwe jî bibirim, ez wî tenê di wê der de ek nahêlim. Ez lê xistim çûm çûm Amasya. Ez qîza xirvê min ji Amasya me sewqayî xwest. Me got nexweş e û rê dûr e, sebiyê min hûr in. Li wê derê ez çûm çûm ber derê cezaeviyê. Her du sebiyê min ê piçûk piçûk bûn. Te piçûk bûn, ew daha piçûk bûn. Li wiyalî çav baxça ketin, te baxçe iş nebûn. Me jî li wiyalî heval mevala me tev nan danî Me tev nan xwar, em şeveqê ketin gurşê. Me nan xwar û em derketin evan sebiyê min derbasî Welî Cadê bû. Derbasî Welî Cadê bû yekî min erebê lê xist. Erebê lê xist wî pekand ez rabûm ez rabim min kir nekir hema ji pê de navê pê de şemirîm. Ez ji navê pê de şemirîm. Vî sebiyanê ke xweyîn meynê di poz mozî de avêt Rebê alemê tişkî pê nekir. Tişkî pê nekir ez şemirîm. Ez şemirîm danê nîvro ketim binê milê min ez çûm hindir got çi bû min got wele hal û mesele min got ez azad hindik ma wê erebê lê lê xist pekand min got li min awa bû. Ez ji qîza xwe re vêm ji wê derê me sewqayî xwest. Sewqayî xwest got wele ku hûn sewqayî bixwazin got gere hûn sê milyar pere hûn bidin. Me got bira bê Adiyemanê. Me Diyarbekir xwest, Adiyemanê xwest, Batmanê xwest. Û ez qîza xwe me perê riyayî jî sê milyar pere da, wîna anîn Adiyemanê. Heft sala li Adiyemanê ma. Adiyemanê ma ji Adiyemanê dîsa dûvî heft salê hanêkayê da wî sirgûn kirin birin çûn Boliyê. Birin Boliyê ê demê çawa herin. Zor e. Gorma min li wê derê bû, li Enqerê bû. Çend cara çû hat, em jî lê xistin. Diçûn lê em dereng diçûn. Salê carkî, salê du cara bi zorê em diçûn. Em bi zorê diçûn lê ji wê derê jî dîsa tekrar birçî bûye. Dîsa pera ji me xwest. Me got me ew kayî dixwazin. Min dîsa kaxez çêkir ji Edalet Baqanî re min got ez sewqa zilamê xwe dixwazim. Min got dirûma min tune, zarokê min hûr in, ez tansiyona min heye, şekerê min heye min got ez nikarim. Ez ji qîza xwe re min ji wê derê jî ew jî nexweş e. Wî anî hatin rokî li vira li Diyarbekir ma, wî birin birin Şirnaqê. Wî pir ciya gerandin. Birin Şirnaqê, Şirnaqê demego weka hate mala me. Sê çar saet rê ye. Em ê dîsa ji xwe re me erebê ewk dikir. Ha ê zarokê xwişkan bûna heye, a ê birayê min bûna me ji xwe re erebê digirt û em ji xwe re diçûn. Erebê em diçûn dernekê jî me perê yanî me perê benzînê dida dernekê jî me dibir diçû. Ez ji qîza xwe re vê me ji wê derê carkanê ke dîsa got nexweş bû. Got em divin çin xestê birin çûn Wanê. Birin Wanê li salkî li Wanê jî ma. Li Wanê nexweş bû tedawî dibû bêl fitiqî di piştayî de bû. Şeş heb bêl fitiqî di piştayî de bû. Him qirkayî penajîr tê de ye. Him bibrekî nexweşînî pir in. Birin çûn çûn wê derê birin ew Erzeromê. Birin Erzeromê ji qîza xwe ravêm li wê derê emeliyat kirin. Piştayê emeliyat kirin min got kurê min ez jî ew ka kurê min tenê çêkirin. Ê ku diçin ber wan. Lawkê min lê xist çû heftîkî çû çû wê derê. Sê çar roja li berê ma. Digot ana hêj digot ji zîndanê xerabtir e. Hefsa wan hêj zîndanê xerabtir e. Digot di wê der de jî destên wan kelemçe dikin. Li wê derê wî ji wê derê rakirin tevî vê nexweşîna hanê kayî. Wî ji wê derê rakirin birin çûn çûn Ordiyê inca. Ew jî xwe nedigerî. Ew jî serê xwe ji wan re netewand. Ji Ordiyê dîsa me dîlekçe, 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 dîlekçe em çûn. Erebe dernekê em hev re çûn. Çend caran bi otobêza çûn û carkî di cara erebê dernekê heval tune bûn. Em çûn em hindik ma bi rêva da li wê derê me qeza kira em ketina û çirmê. Em hatin dîlekçe ser dîlekçeye çûm Îsan Heqlerî. Min dîlekçe li vir da. Min çû Îsa Heqlerî da. Min got bira zilamên vir da bişînin. Min got ez nikarim herim. Min got dirûma min tune yek û ez nexweş im dido. Wele ji qîza xwe re ana vayê sa vayê wexta du salî biqede wî ca anî hatine me reşê Tirkoxlî. Dênca anî hatin wê derê jî wehşeta ku li wan kirin. Heqareta ku li wan kirin. Wê de wele heyan bimirî ji wa em di binê zilmê de ne, binê heqaretê de ne. Xwedê heqê me nele la, Xwedê qebûl neke û vê zilmê bişkêne û me bi ser xe. Ka em bêjin çi qîza. Ji vê nexweşiyê qîza min vayê çar meh qediya daxilî pênca bû em neçûne girtîgeha. Û vê qoromanê kay ewlî pir ew kê digot te tên û bê maske û û bê ew tên bi ser me de tên û tên hindir aramey me dikin û lê ana ana ku parîkî normal bûne dî ku we li wan jî dikeve got ana we normal bûne û wele em naçin gurişê qîza min. Gurşa wî em naçin hebkî dibê ji mehê hebkî. Gere here ê ka hebkê kî here wê derê. Em neçûne. Lê a keçika min e carkî çûme. Ana ez ê sibê jî dîsa got ana neyê jî wele min got qîza me bimirim jî ez ê werim. Eh. Kurê min qîza min olay Sûrê de çêbû. Eh. Kurê min çû wê derê. Kurê min û hevalkî li wê derê wan girtin. Girtin, anî hatin ew li wan kirin. Cil li wan kirin, got em ê we bişînin nava Sûrê. Hûn wan dikujin, ew we dikujin. Kurê min li wê derê ew ka wan ew ki nekir. Gotibû ew ka destê xwe bidin min, darê destê xwe bidin min, min bişînin wê derê. Ez ji qîza xwe re girtî man. Sê çar roja girtî man, wan ew ku berdan. Wan berdan tekrar carkanêka dîsa ceza jê re hat dîsa wî girtin. Eh, dîsa wî girtin. Ez înca bînim ser qîza xwe. Qîza min jî aşligurevî bû. Aşligureviyê dewam kiribû heftê heştê ro heval di aşligureviyê de bûn. Heft sal berê. Ez qîza xwe vêjim anî hatin min got ez ê herim ez nerhet bûm nexweş bûm. Ewan jî got em ê herin ber îlê her sê keçikê min got em ê herin ber îlê ana got ku heval tê kevnê em ê ji wan re tê kevnê ne kevnê kê got em ê em ê werin. Ê diçin wê derê li ber îlê evê keça min jî di îş de bû ji xwe re dişixulî. Ji xwe re dişixulî evê keçê çû wê derê. Çû wê derê li wê derê Pasnê çêkirin. Û li wê derê olay derket. Olay derket, qêza min xwestka olayê de ji bata girtinê. Tişkî jî kiriviya, ez ber nediketim. Serê me bilind bû. Ev vêya hanê ka hatin bi porê wê tev direvin, kê ew kê davêjin, gazê davêjin. Tev direvin, ev vê hanê kayê nareve. Destê xwe dide ser çavê xwe, ber pozê xwe. Û ama tên radikin porê wê û wê bi erdê re kaş dikin. Wê bi erdê re kaş dikin davêtin rencî. Wê birin çû sê çar roja di hundir de ma ku hevalka wê pere dan. Got ku te ji bo cîkî de neçin. Got kefalet 10 milyar pere. Ev qat li me ji fetilî got wele 10 milyar kefalet hûn bidin ew ê wê jî berdin. Wê berdin û got wele ku kefalet bidin. Ez li riya cezaeviya diçim têm çend salê min e. Bira qîza min neyê girtinê ez ê kefaletê bidim. Heya mehkemayê diqede. Ez ewk nakim. Min zêra ji kurê xwe re top kiribû. Min anî ha zêreyê hûr kir. Bir û çû 10 milyar da wan. Keçan berdan. Berdan mehkeme polêsa hat li serê îfade da. Sê heb polês hate li serê îfade da û wele ceza dan qîza. Ceza dan qîza min got namûs û şerefa xwe son xwarin got me yê di olayê de qefaltiye. Ti fotrafkî wê, ti tiştkî wê tune bû li ber îlê ew e a destê awa hem fotrafê dîtibûn qîza min got xweska jî manê min qîza min bira tu olayê de bî tu ji bavê xwe neçêtir bûyî. Bavê te ewqas mihbes 36 sal ceza xwar. Min got vî ceza nika boşî boş nedan te. Wê ew kirin şandin Yargitê. Ceza çû Yargitê. Çû Yargitê qîza min formê di îş dabû. Wele min ew dî qîza min wayê girtin anîn hatin malê. Qîza min birin çûn. Qîza min birin çûn du milyar û nîvê din jî qîza min girtin du milyar û nîvê din jî pere ji min stendin. Ê din tev ku Xwedê negirayî me kiriye ber ceza û wî jî neynin ew ê ew jî. Wela va sal û heft mehê qîza min e, qîza min di girtîgehê de ye. Ez ê bibêm çi qîza min. Xwedê nêle, Xwedê qebûl neke. Zilm e, zilm e, heqaret e li me dikin. Em ê ji ber heqaretê me çi bivêjin, çawa bikin. Wele zarok temam. Amra mezin verstadêm şeş salî bû. Şeş salî bû ez ji qîza xwe re vêm ez hatim du sala te dî min got li ba birayê xwe mame. Birayê min jî hat girtinê. Şeş hevê min bûn, heft hevî bûn, em di hundir dikî da bûn. Ew ku hat girtinê em ji xwe re ew em jî kirêcî bûn, ew jî kirêcî bûn. Ê de zor û zehmetiya le min dîtiye la gur nevînin. Yanî dîsa serê me bilind e. Di rêka ne baş da nîvî ye. Ser diziyê nîvî ye qîza min. Ser rastiyê vî ye û li ser şerefê vî ye. Wele min gedê xwe bi çawayî ve min xwedî kiriye. Min xwe hewcî ti kesî jî nekiriye. Bi çi ve Min çûvem paqijiyê kirive. Min çûvim çapê. Ez çûvim pembû. Min çi kirive ser şerefê zarokê xwe xwedî kiriye û wela min ji xwe re avî xaniya nêkayî jî me ji xwe re zarokê min jî ê nêkayî jî çêbûne, piçûk bûne, heya avê firotine, heya qondira boyax kirine, ji xwe re kirine û me ji xwe avî xaniya nêkayî jî wê ana bi ji xwe tê dane me ji xwe girtiye qîzan. Û wele min lawkê xwe zewicandiye. Lawê min ji keça biçûktir bûn her sê jî. Û keça xwe mezin ava yana şeş heft mehe mêr kiriye. Mêr nedikir. Mêr kiriye. Û a min anêka jî wele girtiye. Û yek a min e wele ava ana îca ana wele îşsiz û filan û bêvan dîsa ma bira sonî bi xêr ve bira zarokê min sax bin birayê min sax be birayê we sax be. Li vira nikayê gorî gund diçim qîza min. Min ji xwe re ez tûtika xwe dî dikim. Ez ji qîza xwe re vêm ez salçê tînim bi destê xwe çêdikim. Ez ji xwe re şûşê xwe tilliyê xwe çêdikim. Ez balîcanê û îsotê xwe hişk dikim. Ez ji xwe re min ana li serê xanî Baxçe siye ji dara van dar marê anî qet teme bi destê xwe daniye. Van mêwa min hatine vî xanî min ji xwe bi destê xwe daniye. Ez ji xwe re yanî ji hêşînlixê, ez ji xwe re ji çîçeka, ez ji xwe re ji baxça. Baxçe min li derve dananiye lê min ser xanî. Min şeqakî jê tev kiriye sûs bîberî. Bamiya te ya danîbû bamiyê me ev qas bûbûn. Zîpik hat li tevî xist. Hişk kirin. Ji nû de îsotên min xwe xistin we îsotên ketine heva îsotên çêbûne. Wala ez ji xwe re eyn weka gunda. Vira weka gunda ye ba me. He. Yanî weka şe em ji xwe nan lê dixin. Tendûrê dixin. Û Ev hesabê me bê em ji xwe şîvê ser kuçik çêdikin dixwin. Em şîva xwe ser kuçikê çêdikin. Min kuçik çê kiriye aniye atiye a datînim vira hanêkayê weka zigara ye. Şîva xwe datînim serê em serê çêdikin û em dixwin. Ev wela qisa. Daxwaziya min banga min. Ez gazî Edalet Bakanî dikim. Heya ji vira heya wê derê. Ez dixwazim barişkî dinyayê keve. Edaletkî dinyayê keve. Besendî em tên kuştinê. Besendî em tên pelçiqandinê. Do pêr avêtin vira anêkayê ser mala birayê min wana belkî ana birayê min Dîsa bû mehkûm derket derva. Van dera ye yanî. Yanî vê wehşeta ku dikin qîza min, em edaletê dixwazin, em barişê dixwazin, em yekeviyê dixwazin. Bes endî vê qetl û qutûranê kay tê kirinê. Endî binê erda tije kiriye qîza min. Derva gênca tije kiriye, zîndana tije kiriye. Em barişê dixwazin.